سپاسیە هین ئەندامên ژیانا من جی زاروکتی حەتانەها کەچکێک 9 ساڵی ژ 9 ساڵی بچووکتر jî ez ji devê wê dibihîzim dibê ez narim va dibistana heta ku dibistanê bi zimanê me vebin û ji ber wêne jî xwendina erebî min nexwend heta ku temenê min giya piştî 24 sala me bi zimanê xwe xwendî me dixwend ez nabêhna bes wilo etibê wilo xwendina min neke xidmeta ne wêje û ne şano de tenê me dixwend ji bo ziracên wê kertonê ev heya gelekî bandor mikir di asta ziman de rastî mamoste di ciwaniya min de derwêşê Galip yekemîn birûşûr me a wî xwendiye yekemîn pirtûk a mamoste Konê Reş yekemîn kesê ku me dehfand zimanê Kurdî hosteyek li vê avahiya me çêdikir wî pirtûk di destê me dît nîşan dibistana Kurdî yekemîn kesê ku ez fêrî ziman kirim gelek ev kesana ji jiyana min de rastî wek em bêjin mamosteyên bimare em bêjin yekemîn şanogerê ku min pêr kar kir mamoste Ebdilmecîd û Ebdilcaber yekemîn kesê ku me fêrî rihê ciwantiyê kir mamoste Welîd Emer yaw ez gelekî yani wilo heştê û pênc sal emirî mestir tu lê dinare tu dibeqey xortekî 14 salî tu wilo o qasî moral jê digire tecrîban pêr di şanoya Şehnazê de pir xweş û gelek moral dide niha jî navenda yekpar de rastî derfetek jiyanî pêşiya min vebûye ez tiştê dixwazim bikim dikim.